ji bo cara yekem, Amerîkîyek wekî papa hatî hilbijartin. Kardînal Robert Proust berê jî Dewletên Yekbûyî yên Amerîkayê wekî papayê nû hat hilbijartin. Ev di dîroka Dêra Katolîk de yekem papayê Amerîkî û dê wekî papa Leo XIV vere nasîn. Ev hilbijartin piştî ku dûmana spî ji dûxana Şapela Sistine bilind bû, hat kirin. Nîşanên ku Kardînal di roja duyemîna konklavê de gihîştine rêkeftinekê. Sedû sîvûsê Kardînalên Swedî mafê dengdanê 5 darî civînê bûn, ku di dema konklavê de li Vatikanê di karantînayê de bûn. Ji bo hilbijartina papa, divê her namzetek jî seyan du jî dengan ver bigîre.